Gefên Amerîkayê yên ji bo ser Tirkiye û herwiha huşyariyên kirîna bihêztirîn û pêşketîtirîn sîstemê berevaniyê asmanî ku S-400 ya Rûsî ye. Di hember de îsrara Tirkiyê ya kirîn û wergirtina kelûpelên wê sîstemê ku Erdogan her ji destpêkê ve ragihandbû ew ji wê rêkeftinê venagerin dibe di sibarojê de S-500 jî ji Rûsyayê bikirin. Çi cudahî di navbera sîstemê S-400 herwiha MI 104 ya Patriot de heye? Bi rêya vîdeolekê zêdetir em ê li ser rawestin ka ew cudahiyane çi ne, van her du sîsteman ji hev cuda dike, navaroka wê û pêkhateya wê. Taybetmendiyên S-400 em ê li ser rawestin ku 160 armancan dişopîne. Herwiha 80 rokêtan jî dikare biavêje, karînên 80 rokêtan heye ku biavêje. 36 armancan jî têk dide. Herwiha mewdayê lêdanê jî 400 kîlometr in, ava girêdayî bi sîstema S-400. Bilendahiya armancê jî 56 kîlometr in. Herwiha di pênc xulekan de bi tenê amade dibe ku bikaribe kar pê bê kirin. Roketa sîstema S-400 ku ji çar yan jî 40 ên şeş ji bo armancên 400 kîlometrî de vê derbarê de tên bi kar anîn. Her wiha roketa 48 ên şeş ji bo armancên 250 kîlometrî tên bi kar anîn. Roketa Ên yan jî neh êm 86 î tu ji bo armancên 120 kîlometrî tên bi kar anîn. Roketa din jî ya neh êm 86 î ji bo armanca 40 kîlometrî tê bi kar anîn. Baş e. S-400 kîjan welat dikarin bi kar yan jî di niha de bi kar tînin? Rûsya wan ji wan welatan e ku S-400ê bi kar tîne ji xwe sin'ê Rûsya bi xwe ye jî. Tirkiye sîstem kiriye niha gotûbêjeke zêde li ser tê kirin bi taybet jî di derbar navbera van her du welatan de Amerîka û Tirkiye. Çîn li benda wergirtina wê ye û rêkeftin jî temam bûye li gel Rûsya bi tenê dê wergire. Herwiha îhtîmal heye ku Siûdiyê û herwiha Behrên, Hind, hin welatên yên din jî hewlê wê yekê bidin ku vê sîstemê ji xwe re bikirin, bi kar bînin. Em ê niha biçin taybetmendiyên avayên S-400 bûn. Taybetmendiyên sîstema Patriotê çi ne? Çi bi xwe ve digire? Ew zanyariyê li ser S-400 me wergirtin. Em ê niha binerin ku 125 armancan Patriot dikare bi kar bîne. Li vê derê li cem min 130 kîlometran jî ku mewdayê lêdanê heye. Patriot eva taybetmendiyeke din e. Her wiha 16 rokêtan jî Patriot dikare biavêje. 16 rokêtên wê. Bilindahiya wê jî ya vê armancê dikare neh armancan tê bigde û her wek me got jî mewdayê lêdanê 130 kîlometran û her wiha bilindahiya armancê jî 20 kîlometran. Eva hin taybetmendî bûn yên Patriotê, sîstema Patriotê. Di 25 xulekan de jî ew amade dibe. Yanî eger we têbînî kiribe ji bo sîstema din ya S-400 hinekî di pênc xulekan de bi tenê dikare amade bibe lê eva di 25 xulekan de amade dibe. Baş e, dirêjahiya wê pênc kîlometr in, giranî jî 312 kîlogram in ji 73 kîlograman. Madeyên teqîner ku Patriot weke yek ji taybetmendiyê tê tê bikaranîn. Em binerin welatên Patriotê bi kar tînin kîjan welat in. Welatê Îsraîl Patriotê bi kar tîne, Siûdiyê bi kar tîne weke hevpeymanekê Amerîkayê herwiha Misir jî bi kar tîne. Sîstema S-400 ya herî pêşketiye li cîhanê dikare firokeya Şebeh ya Amerîkî jî bike armanc ku Hin zanyarî di derbarê li gor texmînên Amerîkayê jî yên sîstema S-400 ku niha gotûbêjeke zêde li ser tê bi taybet jî nava medyayan de cî girtiye, 500 milyon dolar ev sîstem. Bihayê wê. Bihayê du patriyên wê jî yek milyar dolar e. Bihayê din jî yê dijemûşekên wê sê milyar dolar in. Eva hin cudahî bûn di navbera van her du sîsteman. Yek ji wan ji sun'ê Amerîkayê ye, yek jî ji sun'ê. a Rûsyayê û bi taybet jî niha gav têne avêtin ku ev sîsteme ji alî hin welatên din jî ve bê bikaranîn, tê kirîn, rêkeftin li gel Rûsyayê tê kirin. Barêveberê Kompaniya Buwarê Pişesazî û Berevaniya Rûsya Rosta radigihîne Rûsya amade ye firokeyên cûrê SU 35 jî ba Tirkiyeyê bifiroşe. Sergî Çemazov, Barêveberê Kompaniya Buwarê Pişesazî û Berevaniya Rûsya Rosta li bara peywendiyên serbaziyên Tirkiye û Rûsya ku ber bi pêşveçûnê ne kongreyeke rojnamevanî li daxist. Barêveberê Kompaniya Buwarê Pişesazî û Berevaniya Rûsya pêşniyaza firotina firokeyên şer yên Rûsî bi Tirkiyeyê dana û got ku eger hevpîşeyên me yên Tirk bixwazin em amade ne firokeya SU 35 bi wan re bidin. Firokeya şer SU 35 yek ji firokevan du bizwênerên wê hene ji aliyê kompaniya Soxo ya Rûsî ve hatiye dîzaynkirin bi firokeyeke nêçîr û firokeyeke firearmanc tê naskirin.